Small Group ji bo gotobêjên derbarê Komîta Destûrî de îro li Washington dicive. Îro li Washington civîna berpirsên dewletên bi navê Small Group birêve diçe û di hewl bidin yek helwestê derbarê Komîta Destûrî de nîşan bidin. Wê di çarwîsa wê jî diyar bikin. Hevdemê veguhestina dosyeya Sûrî jî ji destê şandeyê navdewletî Stephen de Mistura bû balyozê Nerwêcê cêr bêdirson. Biryara îro şandeyê Emerîkî bû Sûriye James Jeffrey serokatiya civîna hevşanên xwe di Small Group de bike. Small Group her yek ji welatên Brîtanya û Almanya û Erebistana Siûdî û Misir û Urdun li xwe digire û ev civîna duyê di heyama du heftiyan de dike. Piştî radestkirina dosyeya derve ji aliyê rêveberiya serokê Amerîka bû Wezîrê Derve Mike Pompeo û dosyeya Sûrî bû Jeffrey. Ji aliyê xwe ve endamê Polîtbüroya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya û cêgirî serokê Hevpeymaniya Niştimaniya Sûrî ya Hêzên Şoreşê û opozisyona Abdulbasit Hemo derbarê civata îro ya Small Group li Washington de di dema bejdarbûna wî di hevpeyvîna arkê de got dê dosyeya serokê ya civîna Small Group çarenivîsa Komîta Destûrî be û li gorî biryara Encûmena Ewlehî 2254 be. Guhertina de Mistura jî dawiya vê mihêtê yanî sersalê درێژ kirin jêre me heke ji bonî destûra heta ne hewldan dike ser nexistiye lê ev civata li Washingtonê helbet ji bonî ew karimin ecendê xwe bibin û hevalbendê xwe geş bikin da ji bonî bandorê li Sûriya bikin û bilez Amerîka dixwazin û welatê Ewropa jî taybet îro civîna Putin û Merkel jî li Buenos Aires li hev rûniştin da'wa kirin got vê Komîta Destûrî çê bibe helbet goxtê Komîta Destûrî bê ragihandin û dest pê bike wê çareseriya siyasî nûka prosa wê dest pê bê li Sûriya lê bêguman ev jî wek Amerîka û hulefayê wê dixwazin çareseriya siyasî di hundirê Sûriya li gor û şert û mercê Amerîka û dewletên hevlabendê wê bin û din sîwana Cinêvê rê li pêşiya Rûsya û Tirkiye û Îranê bigirin da ji bonî mesarê astana bê mesarekî siyasî pêvê ew mesarê proseka leşkerî bû ji ber ittifaqatê wê piştî şerê Helebê li hev kirin û ew prosa berdewam kir ev helbet bi encamê derketina wê civatê wê hinekî rewş bêhtir zelal bibe û taybet jî meselê Idlibê jî serokê Tirkiye xwestiye ji Putin civîneke dîda darixê. De Mistura piştî ku erêkirin ji her sê dewletê girintûr ji civînên Asîtana re li ser lîsta hikûmeta Sûriyê ku pêncî berbijêr li xwe digire û lîsta opozisyona Sûrî ew jî pêncî namzetî li xwe digire li Şamê Dîmeşqê. Lîsta sêyem ya ku pêncî berbijêr li xwe digire û nûyênerên civaka sivîl re red dikir. Li gor ajansên ragihandinê Washington jî ji aliyê xwe ve fişarê li ser De Mistura dike da ku daxwaza civînê Komîteya Destûrî li gor xişteyekî demkî diyar bike û li gor ew lîsteyên ku hatine amadekirin bê ku hêviya razkirinê û erêkirina Şamê raweste. Lê Mosko ji aliyê xwe ve dem ji bo civînê Komîteya Destûrî red dike û naxwaze dem jê re were diyarkirin. Di dawiya heyva Oktoberê de civîna çarqûlî di navbera Rûsya û Fransa û Tirkiye û Almanya de biryar hate standin ne ku Komîta avakirina Destûra Sûrî beriya dawiya vê salê were avakirin.